Duhok ew bajêr ku bi rêza êkê dihêt li ser astê Herêma Kurdistanê û Iraqê ji bo jîngehê û êk ji fakterên giring ên jîngeparêziyê jî hebûna rêja 15 ji sedêya şînkatiyê ye ku ev rêj standard e. Lê rêja şînkatiyê ya ku di nava senterê bajarê Duhokê de hey ji rêja standarda jîngehê kêmtir e. Vêrê ev rêje pîçekê ya kêm e nisbeta standarda. Bes eger hato em li vêrê me hewên çandina nemama li her du çiyayê Duhokê jî me gêran ku em traşoka lê biçînin. Bes mixabinî ve eger em behsê vî çiyayê Duhokê bikin em dibînin salaneyê tête sotin. Li gorî jêderên girêdayî bi rêkxirawên avê ve rêja sîh ji sedêya ava Duhokê bi heder diçît. Welatî jî dixwazin ku mifa ji vê avê bihê wergirtin ji bo zengînkirina rêja şînkatiyê. Ava du sê saleke baş e. Yanî aveka zêde, baraneka zêde, cihêt avê wek sede, wek meşarî zêde bûne. Bes wek cihêt şûle jî û hikûmet ez bêm xemekê jê bixwe dê bajêrekê ciwantir. Encara got giringî giringî pê bidin geleka baş e bes av jî ya zêde bûye ev salê bin teqrîben sê sed ava zêde bûye heke çê bît wê av wa hedîqa av den wa wa darûbara biçînin hindekê dî biçînin heke cih hebît zêde ken gelek baş e. Li bajarê Duhokê rêja 10 ji sedê ya şînkatiyê heye. Di roja jîngehê de jî dihête xwestin ev rêj zêde bibît, di demekê de ku çendîn cihên şînkatiyan li bajarê Duhokê hene zêde gavî li ser hatiye kirin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.